Temaşevanên hêja nûçeyeke lezgîn li ser ekranên Rûdawê heye. Bala we dikişînim ser wê nûçeya lezgîn. Li deriyê Perwîzxan agir bi hejmarek ji tankeran ket. Hûn dibînin ev agirê ku bi tankeran ketiye. Di encama wî agirî de Mirî û birîndar hene. Agir bi garaca deriyê sînorî yê Perwîzxanê ketiye. Li gorî zanyariyên destpêkê 10 tankêr şewitîne, kesekî canê xwe ji dest daye. Nûçe bi awayekî lezgîn li ser ekranên Rûdawê diçe û ev dîmenên wî agirîne. Perwîzxan sînorê di navbera Başûr û Rojhilatê Kurdistanê de ye. Li Perwîzxan hûn dibînin agir bi hejmarek tankêran dikeve. Ev ew agira ye. Heta niha heta niha agir nehatiye vemirandin. Agir gelekî gur bûye. Heta niha li gor agahiyên li ber destê me kes ne jiyana xwe di vî şewata van tankêrên de wenda wenda kirine jiyana xwe ji dest dane. Hejmarek birîndar hene deng 10 tankêr şewitîne. Zanyariyên destpêkê dibêjin kesekî canê xwe ji dest daye ev zanyariyên destpêkê ne. Her tiştekî nû di derbarê Şewitandina van 10 tankêran de hebe, hûn ê li ser ekranên Rûdawê bibînin. Ji xwe bi awayekî lezgîn li ser ekranên Rûdawê jî ev nûçe diçe. Belê, temaşevanên hêja bi vî awayî ji stûdya Silêmaniyê min ev bulten ji we re pêşkêş kir. Mala we ava be. We temaşe kir heta sibe saet heftê êvarê bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we.